Qutiya çopê. Ji nava nivînan derket çû mitbaxê. Perdeya şevê da alî. Hêkek danî binê cewze av bera ser da. Demlik nîvî av kir hinek çay avêt binê demlik. Cewze û demlik li ser çaviyên tup bi cî kir. Berî bikeve ser şoyê binê demlik û cewze pê xist. Kincê xwe ji xwe kir. Di neynikê de ket temaşeya bedena xwe. Bi şirî memkên xwe firkand. Bask bi lûfikê ketin. Tilî û pêçiyên bi kef berî dan newaloka bi girûs. Hilm bi avê ket. Heta bêhna bedena ku bûbû warê nalînan hat ber, di bin avê de ma. Ji bin avê derket, bornoz li xwe pêça, çû mitbaxê. Çaviya binê cewze reş kir, çayê dem kir, berî da odeya xwe. Hêdî hêdî taştê xwar. Derê mitbaxê girt, pace vekir. Dîsa rûnişt, cixareyek pê xist. Çavek li telefona xwe gerand, çend peyam bersivand. Çû odeya xwe. Nivîn da hev, soravk li lêvên xwe kir. Parfum reşand ser xwe. Çente avêt pişta xwe, ji sarincê qutiyek şîr derxist di kîsikê di dest xwe de bi cî kir. Ji mal derket, dev ji asansorê berda û ji nêrdewanan bi lez xwe bera jêr da. Derê texsiya xwe vekir, komek pisîk li dorê civiyan. Ji kîsik sê tebaxên plastîk tije êmê pisîkan kir û danî ber koma pisîkan. Qutiya şîr derxist bera sê tebaxên din da. Tûşkanî rûnişt bi dor pişta pisîkan firkand. Pisîk li dora wê êm û erebeyê diçerixîn. Qederekê bi mistana pisîkan re bilî bû. Ji çenteyê xwe selpak derxist, devê pisîkan pak kir. Bermayî xist kîsikê naylon. Derê texsiyê girt, bi kîsikê bermayiyan re hêdî hêdî ber bi qutiya çopê ve meşiya. Derî rakir jor, kîsik avêtê û bi gurmîniyê re camên avahiyan hatin xwarê.